جوانێکی کوردی ڕۆژاوای کوردستانی دە هەڵبژارتنên وڵاتê Norwêjê de bi serket wekû yekem Sûrî derbarê anderbasî parlamentoya Norwêjê dibe. Abdulbaqî Huseynî bavê ciwanê Kurd Emanî Huseynî duh belav kir ku kurê wî di hilbijartinên welatê Norwêjê de bi serket di encamê de wekû yekem Kurdê Rojavayê Kurdistan û Sûriye derbasî parlamentoya Norwêjê bûye. Ev çend salin ciwanên Rojavayê Kurdistanê li gelek welatên Ewropayê di xwendina xwe de serkeftinên mezin bi dest xwe anîne. هەژمارێک jî ji wan cihê xwe di pilena bilind de û perlemanên welatên Ewropayê girtine.